ئارمانجکردنا وڵاتیان سووریە یەن کۆن دخوازن ji şer birevin û derbasiyê Tirkiye bibin. Ji destpêka şoreşa Sûriye ve û tanha berdewam e. Roja duşemê jî gundirmeyên Tirkiye hejmarek welatiyên Sûrî li ser sînorên xwe gula baran kir. Di encamê de hejmarek welatiyên Sûrî yên sivîl jana xwe ji dest da. Rewanggeha Sûriya mafê mirovan ragihand ku gundirmeyên Tirkiye zarokek, jinek û ciwanek ji koçberên Dêra Zorê û Şamê di dema ku dixwestin sînorê Tirkiye ji aliyê devera Derkûş ya Sinûrî li başûrî Îdlibê ve derbas bikin gulebaran kir. Di encamê de her sê welatiyan di nav wan de zarokeke 10 salî jiyana xwe ji dest da. Rewanggeha Sûrî serbar kir ku bi kuştina van her sê welatiyên Sûrî hejmara qurbaniyên li ser sînorên Tirkiye li ser destên gundirmeyan ji destpêka şoreşê û tanha gihîştiya 309 kesên sivîl di nav wan de 74 zarok û 36 jin bûne qurbanî. Li gorî heman jê derê wan sivîlên Sûrî li gel hejmarek din ji ber proseyên şer li deverên xwe baz dana û dixwestin herin Antakyayê û ji ber aramiyê û dûrketina ji mirinê berê xwedabûne Tirkiye lê gundirmeyên Tirkiye ew gulabaran kir û rê li ber wan girt serbarî gundirmeyên Tirkiye bin pêkirinan derheqê ciwanan dikin û dema wan digirin bi tundî li wan didin û gotinên dûrî rewiştê derheqê wan dibêjin û ew yek li bar rewangehê di parça vîdyoyan de hatiye bilgekirin. Rêxistina Human Rights Watch di sala 2017 de raportek derbarê van bin pêkirinan belav kir û got ku dema ku penaxwaz dixwazin sînorê Tirkiye derbas bikin, gundirmeyên Tirkiye wan armanc dikin û bi tundî li wan didin di encaman de hejmarek welatiyên Sûrî hatine kuştin û birîndar bûne û amaje bû yekê kir ku girtina sînor li ber Sûriyan jiyana wan xistiye di metirsiyê de. Li gorî jê derên Sûriyên xwecehî û zanyariyan, tevlî van kiryaran rojana welatiyên Sûriye û di nav wan da welatiyên Kurdistana Sûriye diriya qaçaxçiyan ve û piştî dana nêzîkî 800 dolarên Amerîkî hewlên derbasbûnê bo Tirkiye berdewam in. Sedem ji vê çareya bêçaran ew e ku Tirkiye ji destpêka 2016 ve daxwaza pasportan ji Sûriyan dike ta ku biriya dergehên sînorî derbas bibin yan jî ji rewşna taybet re bi tenê rêvedike mîna rewşên mirovî û xwedanên erêkirina tranzîtê yan jî seradanên di cejna de têne kirin. û vê yekê xelk bêçar kirine ku ji mirinê birevin û berê xwe bidin riyên qaçaxiyê da ku derbasî Tirkiye bibin lê hîn jî rastî mirinê tên.